Belê li ser pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe li ser vê mijarê niha çalakvanê sivîl Selah Zêbar li gel me ye. Birêz Selah hevdema te baş be. Eger dawî zanyarî derbarî pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe tu bide me kerem bik. Heta niha çend malbat vegeriyane di 24 saetên borî de. Îvara we baş. Gelek bi xêr. Û silav û rêz ji hemû temaşevan û guhdarên we yê hêja re. Heqet roj bi roj pêla vegerê zêde dibe û heye. Îro îro jî deh malbat nuh vegeriyan û duh jî çend malbat vegeriyan. Yanî her roj ji deh heta 20 malbata vedigere ser axa xwe û malê xwe. Heta niha di ser 800 malbat re vegeriyane. Baş birêz tu dibêje ji destpêka pêla vegerê ta roja îro nêzî 800 malbat vegeriyane Herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê rojane navbera 10 heta 20 malbat tevî astengiyan vedigerin ser zêdên xwe. Ew kesên ku vedigerin te got di 24 saetên borî de yan îro 10 malbatên din vegeriyan. Ew kesên An jî ew derbederên ku vegeriyan Efrînê berê xwe dan kîjan navçeyan, kîjan gundan? Eger tu navê gundan ji me re destnîşan bike. Gor zanyariyên ber destê te. Hinek vedigerin Nahiya Reco, hinek vedigerin Bilbilê û hinek vedigerin Cindirêsê. Ev sê ew ê reîsî ne. Hinek jî teban vedigerin li Efrînê bi xwe li bajêrê Efrînê. Em Heta niha em navê gunda ew nakin lê em dixwazin ev kesê vedigerin heta vegerin û malê xwe di malê xwe kevin û erd û milkê xwe jî bistînin û kar jî jê re tê kirin û pêşwaziya wan tê kirin ji aktîvîstên civaka sivîl û ew kesan vedigerin ser ewê xwe û hinek Birêz Selah yanî ew kesên ku vedigerin ser mal û milkên xwe mal û milkên wan wan vedigerînin mal û milkên xwe werdigirin yan berê xwe didin kwî derê li kwî derê bi cî dibin rewşa wan çi ye piştî vegerê? Ewan tên hinek ji wan vedigerin ser malê xwe û milkê xwe. Hinek jî çend rojan dimînin heta mesela wan yani wek ew teswiyet ewda ji wan re çê bibe û kar jê re tê kirin ew jî vegerin ser mal û milkê xwe. Yani çend rojan li cem xizanê xwe meriyê xwe dimînin heta kanibin ew mala bûş bikin leno xelk ketî wê malna. Ji wê xelkê re divê derkevin ew malna bûş bikin ge ew vegerin ser malê xwe. Baş ew ew derbederên ku vedigerin herêma Efrînê, vedigerin gund û bajar û navçeyên xwe pêwîstiya wan bi çi heyî birêz? Pêwîste çi were kirin ji bo wan? Çi alîkarî ji wan werin pêşkêşkirin? Heqet alîkarî pêwîst in bi alîkariyê leno xaniyê wan bûş bûne. Hemû yani em ew dikin hemû kesê kanibe yarmetiya wan bike alîkariyê bi wan re bike û hene êd miletê me li wir li Efrînê jî û li derva jî bi wan re alîkariyê dikin ku kanibin jiyana xwe pêşva bibin. Ew alîkarî jî û em carek din hemû munezematê însanî jî dawet dikin ku alîkariyê bi wan re bikin. Û hemû kesê yanî xakperwer bikanibin bi alîkariyê bi wan re bikin. Eva darûrî ye û pir giring e ji bo jiyana xwe kanibin pêşva bibin. Belê, zor spas ji bo yê çalakvanê sivîl Selah Zîbar îro ti mêvanê me bû li ser babeta Efrînê û berdewamiya pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe. Zor spas li ser amadebûna te.